Rojhilatê Kurdistanê li wira gelê me yarsan ango kakeyî hene. Wan jî cejnek pîroz kirin û bi rastî bi muzîkeke ahengeke mezin cejna xwe pîroz kirin. Cejna Qawilkas a kakeyî yan jî yersaniyan e. Salane di demsala zivistanê de tê pîrozkirin. Piştî sê rojên rojîgirtinê cejna Qawilkas tê pîrozkirin. Rojî di çardê çileyê de dest pê dike û di şeva roja sêyemîn de dibe cejn. Di roja cejnê de yaran li cemxaneyan serdana hev dikin û cejna hev pîroz dikin. Dîroka ola Yaristanê heta berî 4-5 hezar sal diçe û heta niha taybetmendiyên xwe parastiye. Li gel Yarsanan sê cejn hene. Cejna Sultan Sehak, Cejna Qawiltas û Cejna Newrozê.